Navê malê Macid Silêman Hemed e. Navê tevgerî Harûn Rojava ye. Navê dayikê Zerga ye. Navê bav Silêman e. 1999 li Eleqosê girêdayê Çilaxa hatime dinyê. 2017 li Rimêlan tevlî hevala bûm. Sedemê tevlîbûna me yanî rastî çawa min li hevala me îzet kir, axaftinê wa çawa bandor bûn, fikrê serokatî, terzê wa, rûniştandina wa ev bû sedemek min ez tevlî hevala bûm. Sedema yekemî jî malbateke welatparêz mezin bûne.